Destpêkê em xêrhatina hewe dikeyn û pîrozbahiya Remezanê li hemî xelkê xwe dikeyn, taybet xelkê Zaxo. Dest me vê devrikê em bo kurtî behsê êşê ev du êşê dom dirêj û yê ku mişene di nav xelkê me de ew jî zext û sukerî. Nisbet sukerî me du new'ê sukeriyê teyîn. New'ê êkê ev ê nisax însulînê werdigirin û new'ê duyê ev ê hebka werdigirin. Nisbet new'ê êkê em bêjine nisax ev ê însulînê werdigirin baştir e hema rojiya negirin. Çimkî zehmet e însulînê bidan nû li gel rojiya. Ev new'ê duyê sukeriyê ev ê hebka dixwin. Sora me xelkê me şêt rojiya bigirît. Bes baştir e heke bişên berî Remezanê seredana nûjdarê xwe bikin ku bo hebkê wa bişên tertîb bikin baştir e. Çimkî ew jî hinde hebêt heyn heke mirov berî Remezanê bedil diket adeten ev ê şûlê wa dirêj yanî şûl dikin çimkî heke îhtîmal ser wa heba bin Sukeriya wa bîn nexwarê bi rojî vê ca bi cayê xerbatan. Ca baştir e heke pişên seredana nûjdarê xwe bikin baştir e. Weko dî jî em di şîreta wa keyn dîsa bêjînê wextê piştî fitarê em dibîjnê gelek avê vexwin, gelek sewaîla vexwin ji ber çinkî sukerî bi xwe jî bi cayek tesîrê li kiliya dike da rojî û sukerî pêk ve çi tesîrê li kiliya neke. Nisbet zextê jî bi sora me nisaxê zextê em çên bêjîn hemî nisaxê zextê çên rojiya bigirin bê mişkîle îşala tinê nebît êk şiwa evê zextê wa gelek bilind kontrolkirina wa geleka bi zehmet bît sê çar dermana bixwin rojê du sê heba bixwin xaseten ev new'ê tosayê nisaxa neşên rojiya bigirin. Heke weko dî bi sora me nisaxê zextê evê zextê wayê kontrolkirî bît şêt rojiya bigrît û îşala bê mişkîle û Nisbet yê sukeriyê me got ev nisaxê new'ê êkê an heta yê new'ê duwê bin evê însulînê werdigirin heke rojiyê negirin baştir e. Evê însulîna werdigirin baştir e rojiyê negirin. Û hekek sukeriya hindekê hen jî gelek dan emrin sukeriya wan newa kontrol kiriye ew jî em bêjînê heke hîn negirin baştir e. Taybet hindek nisaxê hen sukeriyê tesîra li kiliyê te wa kirî. Ew ê sukeriyê tesîr kiliya wa kirî ew êkcarî çênabî rojiya bigirin. Çimkî di Remezan de heke avê gelek nevexwin di kiliyê te wa pitir xerbitin û di wez'ê wa xirabtir lê yê. Heke em behs am keyn îhtîmal e rojîgirtin bo bo zextê bileksîya baş bît. Yanî çi tesîra wisa li zextê nake bi taybet ev ê zextê wa kontrolkirî bît an ev ê hebkekê dixwin 24 saeta bes hebkekê dixwin em çêng bêjînê hema bi şevê hebka xwe bixwin piştî fitarê çi mişkîle nîne. Tinê hinde nisaxekê kêm yê zextê ew jî heke me gote ew heke zextê wan ne kontrolî kiribît, gelek dermana bixwit an hinde mişkilê dîl gel zextê hebin, heke zext tinê bît û yê kontrol kirî bît bileks îhtîmala rojî dê faydeyê gehîn te nisaxî û neko zererê. Çi mişkile îşala bo zextê bi sora ame nînin. Baştir e evê têşê dûm dirêj heyn heke bişên berî Remezanê seredana nûjdarê xwe biken evê xas yê nûjdarê xwe baştir e bo îlacê wa tertîb ket berî Remezanê bo fehsa çêket ku wê gavê nûjdarê wî dê çêt qerarê de dê bêştê ka tu muhtac tu çê rojiya bigirî tu neşêyî bigirî baştir e me got xaseten evê têşê dûm dirêj heke yekê cihêlek bît ew dî bî çi mişkîle nebin Eke ew rojiya bigirî jî bê seredana nûjdara bide çi mişke. Bes evê êşê dom dirêj careka dî jî dê bêjîn baştir e seredana nûjdarê xwe bide ken çend rojeka berî Remezanê da ew dê nûjdarê wî qerarê de ka dê şêt rojiya girît an ne.